Nêzîkî mehek di ser rûxandina rejîma Esed re derbas bûn temaşevanên hêja. Lê hîn jî binêrin partiyên kurdî nizanin wê çi bikin. Nizanin yanî bi rastî nizanin. Bila kesek meselen ji wan partiyan dilê xwe li hemberî min teng neke. Eger heta niha xwe ji bo rojeke wiha amade nekiribin, Wê demê her kurdek dikare bipirse we heta niha çi dikir? Yanî nezanin wê çawa li hev bikin, nezanin wê çawa biçin Şamê, dema ku çûne Şamê jî wê çi bixwazin. Ne jî zanin bibin yek. Ez vê jî bînim bîra we, temaşevanên hêja dibe ku hinek nizanibin. Yekemîn partiya kurdî li Sûriyê kengî hate avakirin? Sala 1957an. Yanî Berî çend salan hesab bikin. Berî 68 salan yekemîn partiya Kurdî hatiye avakirin. Yanî di ser avakirina van partiyan re 68 sal derbas bûne. Îcar hûn ji xwe re hesab bikin. Heta niha jî nizanin berê wan li ku derê ye. Sekreterê Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurd li Sûriyê Ehmed Berekat ji Rûdawê re dibêje ji bo ku Kurd xwedî rol, xwedî giranî û xwedî bandor bin, pêwîst e ke şandeke wan pêwîst e şandeke wan ya hevbeş hebe û li ser bingeheke xurt ew şand bê avakirin. Her wiha dixwaze mafên gelê Kurd di destûra nû ya Sûriyê de jî bêne misogerkirin. Nêzîka mehekê di ser rûxîna rejîma Esed re derbas dibe. Heta niha jî aliyên Kurdî negihiştine radeya pêkanîna şandeke hevbeş ji bo mafên destûrî û rewa yên gelê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê di destûra wî welatî de. Sekreterê Partiya Demokrat a Pêşverû ya Kurd li Sûriyê Ehmed Berekat ji Tora Medyayî ya Rûdawê re ragihand, Ji bilî her du aliyên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê, ENKS û Partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurd li Sûriyê, PYNK, hin aliyên din jî hene weke Partiya Demokrat a Pêşverû ya Kurd li Sûriyê û Partiya Yekîtî ya Demokrat a Kurd li Sûriyê, El Wehde. Rûniştinek çêbû di navbeyna ENKS û Berêz Mezlûm Ebdî de. ENKS tiştê xwe diyar kirin lê heta niha tiştê daxwazê xwe ji ji Berêz Mezlûm Ebdî re ew kirine diyar kirine. Heta niha cara di dua civîn çênebûye tev hewldanên Ferensiya û Amerîkiya gelekî xurt in ki Ew ew diyalog encam bide. Lê tiştek heye yanî her du alî jî divê zanibin hêzên siyasî dij derveyî vê diyalogê ne, Partiya Pêşverû, Partiya El Wehdê du hêzên sereke ne, divabe ew jî beşdar bibin nav vê diyalogê de. Hetanî bi rastî lêvegerek siyasî kurdî rasteqîne rast li di hemû kes tê de beşdar be, hemû kes temsîla her kesî bike di hundirê Di hundirê di nav tevgera siyasî kurdî de. Ehmed Berekat ji Rûdawê re ragihand, ji bo ku Kurd xwedî rol, giranî û bandor bin pêwîst e şandeke wan a hevbeş li ser bingeheke xurt bê damezrandin. Daxwaz jî dike ku pêwîst e mafên gelê Kurd di destûra nû ya Sûriyê de misoger bin. Tanî ku em karibin xwedî maf bin û destûrê de misoger bin, divê em hêzek serxwe bin, xurt bin, karibin xelk hesabê me bikin. Îro îro dinya, Ewropa, Amerîka bi xurtî li pişta Kurda disekinin. Divê ew do bû wezîrê xariciya Ferensa û Elmanya gelekî vekirî di berevaniya mafê Kurd kirin. Divê Kurd xwedî maf bin di Sûriya nuh de. Divê em jî li gor wê bin, em karibin giranîkê çêkin li Şam, ew giranî Me bigihîne destûrê, me bigihîne mafê me destûrê di misoger bike yek, di do em şirîkê jiyana siyasî bin li Sûriyeyê pê bi pê bi pêkhatên di rê di hundirê Sûriyeyê de. Tê çaverêkirin di çend rojên bê de kongreyeke aliyên siyasî yên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê bê lidarxistin. Komîteyek ji aliyê Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê, KNK, û hin aliyên din hatiye damezrandin ji bo vê mebestê. Lê heta niha aliyên Kurd şêweyê beşdariyê di danûstandinên xwe yên Şamê de diyar û destnîşan nekiriye ne jî şanda çaverêkirî damezrandiye. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Wezîrê Derve yê Holanda dibêje divê di pêşeroja Sûriyê de. rola Kurdan, Xiristiyanan û pêkhateyên din hebe. Medyaya fermî ya Holandî ragihand ku nûnerê taybet yê Holanda yê Sûriyê bi rayedarên desthilata nû ya wî welatî re civiyaye û bal kişandiye ser girîngiya parastina mafên pêkhate û kemîneyên etnîkî. Nûnerê taybet ê Holanda di derbarê serdana xwe de raporteke taybet pêşkêşî Wezîrê Derve yê Holanda kir.